Mijareke duh me girîngî dabûyê, îro jî em girîngî didinê. Guhertina demografîk e li herêmên Rojavayê Kurdistanê. Raporteke girîng heye, ew raport ji aliyê Navenda Ewropî ji bo lêkolînên Kurdî ve hatiye amadekirin. Raporteke gelekî berfereh e li ser koçberbûna Kurdên Rojava û erebkirina navçeyên Kurdî belav kiriye, yanî guhertina demografiya Rojavayê Kurdistanê ye. Lêkolîn ji aliyê Siyamend Haco û Doktora Eva Zevelsberg ve hatiye amadekirin. Ji ber giringiya wê ku me duh behs kiribû, îro jî em ê behs bikin. Duh me behsa beşekî wê raportê kiribû, em îro behsa beşekî din wê raportê dikin. Raport gelekî dirêj e û bi baweyekî profesyonel weke dokumentekê hatiye amadekirin. Guhertina demografiyê li Rojavayê Kurdistanê. Sala ez ê ji nahiya Şiyê dest pê bikim. Nahiya Şiyê yek ji nahiyên herî mezin e li Efrînê. Nahiya Şiyê binêrin guhertinên demografîk çawa lê çêbûne. Sala 2010an 5060 kes 63 kes li wê derê hebûn. Di navbera salên 2010 û 2023 de jî 1870 kes koçberî nava welat bûne, yanî derneketine dervayî Sûrî û Rojavayê Kurdistanê. Kesên ku derketine dervayî welat 1083 kes in. Her wiha 3480 Erebên hawîrde li Şiyê hatine bi cî kirin. Sala 2023an berî salekê 2110 kes mane ev ji xeynî Ereb û Tirkmenên ku li wê derê hatine bi cî kirin. Behsa doh me behsa Cindirêsê kiribû îro em behsa Şiyê dikin ji we re li Efrînê. Serê Kaniyê ku niha di bin destê Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûrî de ye. Sala 2010an 28425 kes li Serê Kaniyê diman. Di navbera 2010 û 2023an de 12325 kes lê mane yên li wir mane yanî koçber bûne biborînin. Di navbera 2010 2023an de 12323 kes koçberî nava welat bûne, derneketine derve. 7800 kes koçberî derve bûne û 13160 hawîrde yanî Ereb û Tirkmen li Serê Kanî hatine bicî kirin. Sala 2023an berî salekê 8300 kes li Serê Kanî man. Werim evana Kurd yanî ê ku Kurd bûn yanî piştre koçber bûn niha hejmara Kurdan lê gelekî kêm e. Tirbe Spiyê sala 2010an 11064 kes li wê derê hebûn. Di navbera 2010 û 2023an de 500 kes koçberî nav koçberên navxweyî ne, koçberên nava welat bûne. 4560 kes çûne dervey welat û 5788 kes ji derve hatine li herêma Cindirês, herêma Tirbe Spiyê bi cî bûne. Sala 2023an jî 6004 kes mane. Ev Tirbe Spiyê bû. Dêrik, Dêrika Hemko sala 2010an hejmara Dêrikê 51923 kes bûn. Di navbera 2010 û 2023an de 3792 kes koçberên navxweyî hene. Yên ku çûne derve 22216 kes in. Yên hawîrde li derve ji derve çûne li Dêrikê bi cî bûne 7900 kes û 2023an de jî ji xeynî hawîrdeyan 25915 kes xelkê resen li Dêrikê mane.